Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. Înşallah îro em ê lewzê sûretê Fîl vegerêne Kurmancî. Sûretê Fîl li Mekkê nazil bûye, pênc ayet in. Fîl ew heywana girsî mezin a. Weqeek çêbûye di tarîxê de, qiralekî bi navê Ebrehe artêşek hazir kiriye gotiye ez ê herim Kabê xera bikim û li serê vê artêşê de jî fîlê pir mezin hene. Ji ber vê jî ji vî sûretê hatiye gotin fîl lewra behsa wê bûyerê dike, behsa wê hedîsa ku tarîxê de hatiye kirin behsa wê dike, navê sûret bûye fîl. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm, ew ê dilovanê dilvîn. Elem tere keyfe fe'ale rabbuke bi eshabîl fîl. Ma te nedît bê Rebbê te çi bi eshabî fîlê kir? Elem tera, ma te nedît. Li vê dirê suala menfî tê kirin. Ji bo dihênê însana bikişînê, ji bo dihên bere kişandin, sualeke menfî elem tera, ma te nedît. Keyfe, çawa, feale, kir, Rabbuke, Rabbê te, bi eshabî, bi eshabê, bi wê artêşa, El fîl, fîlê. Elem yec'al keydehum fî tadlîl. Ma kemîna wan vala negerand. Elem yec'al, ma negerand. Dîsa eynî usûl dewam dike. Bi suala menfî pê ve diçe. Keyde, dek, hîle, kemîn, hum, ew ya jî wan. Fî tedlîl, vala. Dalle di mana rêşaşkirin de ye. Di vir de jî di mana ku vala derxist. Wa kemînek danî, wan pîlanek çêkir, wa dek û dolabek gerand, wa ji xwe re pîlanek çêkir ku em herin Kabê xira kin, Xwedê jî ev pîlana wa vala derxist. Wa arsala aleyhim tayran ebabîl û teyrê ebabîl bi ser wan de şand. Wa arsala, şand, bi rê kir, aleyhim, ser wan, ser wê artêşê, tayran, tayr, çûk, ebabîl, ebabîl. Ji vî tayrê re tê gotin tayrê ebabîl. Termîhim bi hîcaretin min siccîl. Kevirên ji heriyê bi ser wan de tavêtin. Termîhim, tavêtin, bi hîcaretin, kevir, mîn, jê, siccîl, heriyê. Siccîl heriya di hêtûnê de hatiye pijandin, qafik yanî. Yanî ew tiştê ku ji heriyê çêdikin, ew tepsikê ku ew firaqikê ku ji heriyê çêdikin û ji bo ku bêhtir zexm bibe tavêjine hêtûnê, tavêjine firnê, di firnê de jî dihêlin, di wê firnê de ew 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 herî dipijê û hişk dibe, dibe weke kevir. Siccîl ew e. Ew heriya ku di hêtûnê de hatiye pijandin. Jêr tê gotin qafik. Fecealehum keasfin me'kûl. Talî ew gerandin wek pelê ku ji alî kurman ve hatî xwarin. Fecealehum ew gerandin, yanî Xwedê wa gerand, ew teyrê ebabîl bi ser wan de şand û wa jî kevir bi ser wan de barandin, bi wî şiklî ew gerandin, keasfin me'kûl, wek pelê ji alî kurman ve hatî xwarin. Keasfin me'kûl ew pelê ku kurm dixwin, bê çawa ew pel. Qulo qulo dibe heta ku dibe weke serradê. Îca li vê derê Xwedayê Teala ew artêşa ku terê ebabîl kevir bi ser wan de barandine, ketine wî halê. Weke wî pelê ku kurm dixwe ew artêş jî ketiye wî halî. Yanî timamê eskerê di wê artêşê de ketine wî halî. Ke ji wan nefiltiye hemî mirine. Ke esfîn weke pelê me'kûl hatî xwarin. Sedeqallahul Azîm. Îro jî em gahan dawiya bernama xwe bimên di xêr û xweşiyê de.